Belê bîneran mebesta min e Davos, gelo Davos çi ye? Davos mezintirîn bûyera aboriya salaneya cîhanî ye. Serên welatên zilhêzên cîhanê, di heman dem de kesên bi bandor, sermayedar, siyasî hemû li wir li hev dicivin, panel têne encamdan, di heman dem de hev du jî dibînin. Berê xwe bikenê pêştir Seroka Komîsyona Yeketiya Ewropa niha Jens Stoltenbergê, Sekreterê NATO diaxive bawekî rastewxwe û berpirsên bilindên dinê diaxive û hevdem du demêjmêr û 40 û tiştek xulekên din Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî wê digel wezîrên dervên Urdin û Siûdiye û Kuwêt bicive ku sê welatên bi bandorên deverê ne wê panelekê wî hebe. Beşdarîkirina Serekwezîrên Kurdistanê di vê korbendê de û gelê korbendên din li ser astê herêmî û nêvdewletî gelo çi digehîne ve çi peyameke pêwîst e, çi xwendina çawa bû bihête kirin? Mêvanekê min heye birêz Kato Sadullah, şarezayê peywendiyên nêvdewletî li Washington mêvanê min e. Kay Kato dema te baş be. Ez bawer im niha elinda sibê ye li wê re. Em şên bêjîn bû te siba te baş be. Li cem me nîvro ye erê. Yanî seredana Serekwezîrên Kurdistanê anku beşdariya wî ne givêrê. Bo nimûne ew korbenda bêguman ya asayîşa herêmî li Mename hebû paytexta Behreynê şûnda ya gupîtka hikûmetan li Dubey hebû ya wizê li Dubey hebû. Di heman dem de beşdarîkirina wî li kongirê asayîşa cîhanî li Miyûnşin hebû. Kewata ev kongirên gelekên bi bandor in ser astî cîhanê di gelek biyavan de. Û beşdariya bilind ya Serekwezîrên Kurdistanê di van korbendan de û pêşkêşkirina panelan mil bi milê mezineberpirsên vî cîhanê û civînên wî digel mezineberpirsên vî cîhanê di hemû biyavan de gelo çi peyameke pêwîst e raya giştiya Kurdistanê vê peyamê çawa werbigire? Kay Kato. Roj baş kak Hekar bo te û bo hemî bînerên Kurdistan 24. Wekî te gotî yanî ev kongre tenê û ev çavpêkeftinê tenê ku serok hikûmeta Herêma Kurdistanê kak Mesrûr Barzanî ku beşdar e li van hemî kombîna ev konferansê tenê yanî zor zor giring e bi nahiyeta diplomasî û nahiyeta ku xelkek ev welatê tenê ku Kurdistanê bi cihekî rêz û îhtîram dê deynin û teamilê dê li gel ête kirinê. Ev rûke dinya bi yanî têgehiştinê ye û gehiştinê yanî ku rînên xwar gelê Kurd û eve gelek gelek giring e bo Herêma Kurdistanê. Rast e ku em belkî nebînîn ku wekî fêqiyê wê noke ku van konferansa hemiya, belê bi mawekî nêzîk eke çi ser mewzûê wekî te gotî ev konferansa me name ya asayîşî li Miyonşin û li wekî Dubey ya aborî û ev rûke wekî em dibînîn eva roja siyê ye ku beşdariyê dikitin û zor mîdya jî behs dikitin ku Herêma Kurdistanê ne kêmtir ji welatekê ku li cîhanê de Wicûda xwe hey, hizûra xwe hey, eve jî digeritin bo diplomasiyeta rastî kak Mesrûrî we xelkek û cîhan evrûke ku wextê teamilê li gel Kurdistanê dikin ku gehiştin qenaetekê û bi rastî min gelek pirsiyarê dikirînê ji gelek serkirdayetiyêt yanî mesûlêt muhîm li vêrê li Washington ku dibêjin Serok Hikûmetê Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr sahibê kelîma xwe ye ku wextê kelîmekê ditin bi cih diînitin ji ber hindê rêz û îhtîram lê tête girtinê û xelk yanî ev serokêt welata ev şayet henê hemiya divên bibînin çavpêkeftinekê li gel bikin ku wextê van konferansa hazir dibit an beşdar dibit. Belê. Belê kaka tu tu zanî gelek welat li vê dinê hene, pêtirî 200 welat hene, bi sedan herêmên cuda cuda hene li vê dinê. Lê Herêma Kurdistanê weke herêmek û di çarçivê devereke aloz jeopolîtîkeke aloz ku berdewam aloztir dibe. Bêguman xwedî vê pêgehê ye. Gelo bi dîna te ji bilî ku pêgeha Herêma Kurdistanê bi vî awayî ye, ev e bi çi vedigere? Yanî bi hûndê em neşên bêjî bi hûndê vedigere ku fiilen li Herêma Kurdistanê serkirdayetiyek heye ku bi eqlanî, bi mantiqî, bi pragmatîst siyasetê dike û dikare di çarçovê parastina berjewendiyên hevbeş bêguman peywendiyên xwe jî li ser astê hem herêmî hem nêvdewletî berev pêş ve bibe. Yanî têgihiştina serkirdayetiya siyasî ya nayê Herêma Kurdistanê ku Serekwezîrên Kurdistanê bêguman beşeke giringê vê dirustkirina peywendiyên dîplomasî ye, bi hûn dê vedigerînin ku fiilen waqi'bînane. Teamulê ger rewşê dikin. Hevsengî di peywendiyan de diparêzin, di heman dem de berjewendiyên hevbejî hene û karîne Herêma Kurdistanê bigihine xwedî pêgehekî girîng taybetî di warê wizê de. Ev jî babetekî germ e di siyaseta Belê, de. Bêşek, bêşeka kekar, çimku bi rastî wekî te gotî ku zêdetir 180, 200, 180 welat li vê cîhanê yanî hemî a serkirdayetiyê tên, belê ne hemî hazir dibin li van konferansa yanî ku konferansê gelek giring yanî evroke meselen Davos Du welat dîr kirin ji vê konferansê, ew jî Rûsya û Sîn. Ewan jî yanî ku wekî em dizanîn beşekî mezin seytereyê heye ser aboriya û ekonomiya û enerjiya dinyayê. Belê tiştekî nuqtekî zor muhîm wekî te gotî kak Hekar, Herêma Kurdistanê tebîîyet cografiyekê dane ku dewrûber û heta Di nav xaka Iraqê de gelek gelek dijminê tên û muhawele dikin ku vê herêmê û vê seqamgîriyê ku dest têwerdanekê tê de bikin. Bes sereray hindê wekî em me dîtî moşke havêtine Hevlêrê û rojane ku wekî dibînîn tehdîda li Herêma Kurdistan dikin. Hikûmeta Federalî ya Bexdadê her roj Dadga wekî dibêjin bala dê tehdîda kir ku ser neft û ewê diyewza ya Herêma Kurdistanê belê sereray hindê hemiyê dibînî serok hikûmeta herêmê beşdar e û ev serokê di van welata wextê dibînin û guhdariyê lê dikin wextê danûstandin çêdibit navbeyna wan de ku hemî digehine qenaetekê ku Herêma Kurdistanê herêmeke ku çavê xwe dinê ku bibite wekî dibêjîn simbileke di wê cîografiya ku zor zor wekî em dibêjîn aloz û mueqed e. Belê. Belê helbet pêştir jî li Rûsya jî gelek konferans û korbend hatine girêdan bo nimûne li Stalingrad li heta li Moskowê jî ki li Soçî şandên Herêma Kurdistanê beşdarî wê rê jî bûne. Weke te gotî rewşa niha bi vî awayî ye. Êdî heger em bihên behsê Serokwezîrên Kurdistanê û rolê wî bi taybetî jî di biyavê pêşxistina jêrxanê aboriya Herêma Kurdistanê heta li ser astê kabîna nehê bêguman gelek Prosa çaksaziyê bere pêşve çûye, jêrxanê aboriya Herêma Kurdistanê bihêz bûye, bi taybetî di warê avakirina sayîloyan de, di warê dirustkirina rêûbanên stratejîk de, di heman dem de li ser astê welatên derve jî berdewam hewl dide ku Herêma Kurdistanê serinca weberhênerên biyanî rabikêşe ku bihêne qesta vê rê bikin. Taybetî jî kay ka tu dizanî niha ew şerê Ukrayna û Rûsyê nexşeya wizeyê jî li cîhanê guhartiye. Ji xwe Herêma Kurdistanê jî Bêguman pêgeheke stratejîkê wizê heye ser astê deverê û cîhanê jî. Û tu dizanî jî di nihaya durustkirina peywendiyên stratejîkên siyasî babetên wizê û pêgehê cîo-stratejîkê welatan girîngiya xwe heye. Di vî çarçovî de Serekwezîrên Kurdistanê mebesta wî ye serinca raya giştî rabikêşe. Di vî çarçovî de tu rewşê çawa dibînî? Kak Hekar, Evrû kel Davos ku nuqta zor zor muhîm û giring bas hate kirinê ku hemî welatê dinyayê evroke yêt aboriyekî xirab de diboritin. Yanî çi welatê yanî evêt ku em bêjîn ew tehekumê bi aboriya dinyayê dikin wekû Amerîka û Ewropa ev dewletê ku zor zor bi quwet wekî Brîtanya evroke hemî ev welatê tenê yê di rewşekî gelek xirab ya aborî de ne û rojane ku ev nirxê di hemî tiştî bilind dibit û berze dibitin û ji bilî ku ev rûke wekî te gotî piştî ev şerê Ukrayna û Rûsya enerjî li dinyayê ev rûke hemiya çavê wan e li enerjî ye. Eve çi ewî diyê ditin ku eve ku gelek îşaretekî zor muhîm e bo hemî dinyayê ku dê rojê gelek nexweş dê ên dahatî de çi nahiyeta xwarinê ne hemû tişt enerjî ye belê xwarin gelek gelek zor muhîm e bo dinyayê hemiyê. Evro ke çûna Serokwezîranê Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr eve gelek giringiyê dê did bo miletê me bo hewlatiyêt me çimku heker hat û evro ke ev welatêt ku wize û neft û gaz û hemî ev tişte hey û pare hey. Eger sibehî şortek hebit li nav xwarinê de bo xelkê xwe eve dê bite karîsek. Vêca eve gelek gelek giring e û ez bêjim kak Mesrûr jî tê diget ji ber hindê dê bînît nav van konferansa de dê çavpêkeftina gel evêt ku şehrezayêt ku çi bi nahiyeta wekî dibê kiştokalê û xwarinê û ku çawa dê şên harî. Belê. Kak Hato eger em behsê Seredanên Serekwezîrên Kurdistanê bikin. Bo nimûne bo welatên Kendav. Welatên Kendavên Erebî welatên giring in tu dizanî. Siûdiyê ev e Qetar e, ev e Behreyn e, ev e Îmarat e, ev e Kuwêt e. Heta li gel sekreterê Civata Welatên Alîkariya Kendavî jî berî çend xulekan civiya bû. Û seredanênî bo welatên herêmî, heta bo welatên Ewropa bêguman pêşwazîkirin li ser astekê gupîtkî ku berdewam ev seredana dubare dibin. Kewata ta çend giring e mirov vê yekê bixwîne ku fiilen Herêma Kurdistanê kevtiye ser nexşeyê cîhanî. Êdî Herêma Kurdistanê biye xwedan dîfaktuyekê îtirafpêkirî ser mistewayê cîhanî. Navendên biryarê, welatên xwedî hejmûn û berjewendî li vê deverê, hesabeke cidî bo vê herêmê dikin. Êdî ew dengûyên têne kirin hêşta rewşa me wisa ye wisa ye, pêwîst e mirov piştgû bê xwe. Mirov vê bixwîne, ewa hey. Kak Hekar peywendî gel gel her kesek endî peywendiyê te firehtir bibin û meztir bibin yanî tebîî gelek gelek giring e û ne bes hema her peywendiyek hebidin. Sakê tu dibînî wekî berî fetrekê mawakî kêm Seredana Kak Mesrûrî bo Qeter meselen Bin Hemed Thanî careyekî ez bêjim dît bes ev rûkel Davos wekî du hevalêt baş e Carekî din jî dît Temîm Bin Hemed Thanî mîre Qeterê. Belê Dubey e belê ez qesdam wextê çûy bo Qeter eve cara duê li Davos wextê çavpêketin pêketî ku baş e ku du dinasin ev welat wesa yanî hindî peywendiyê te baş bin Gel cîhanê li gel welata û gel serok welatê cîhanî ev e ku îşaretek e ku îlaqat û peywendî gelek muhîm e tebîî û rast e yanî gelek cara dê yanî xelkek bêjit Iraq ku herêmekî biçîk e li wê cografiyê de li navbeyna Iraqê û yanî bêjin Îranê û Tirkiye û Sûriye û Û di nav Iraqê de herêmekî biçîk e, belê sehkê evrû ke tu heker bê hemî dinya bi rastî bo te bêjim nevên wekî dibêjin teamilê li gel Iraqê bikin çimku ev e serê heft heyvan e, bê hikûmet e ku her hizbekî qerarek xwe ye hey hîç qese nîne serok hikûmetê Iraqê tu dibînî neşêtin li hemî laya ve bico ev welatê tenê hemî têdigehin. û alemê û cîhanê û welata divêtin teamilê li gel wan kesane bikit ku ew kesêt seqamgîrî di welatê wan de hebitin û xudanê qesa xwe bitin ne evrûke biçit bêjitê ez ê zivirime ve paşî cewabekê dim te û bêtin li gel vî baxivit gel vî baxivit bêjitê qerar hîn çi dibêjin em bikîn an nekîn Li vêrê ferqîye hey kak Hekar. Wextê kak Mesrûr trîn te xwarê li gel van serkirdayetiyêt çi welata bin yêt mesûlêt mezin bin wextê qesekê dite wana bi cihit înitin. Belê gelekê te mesela nûke dê bînîn yanî gelek care dê behsê te kirinê serok hikûmetê Iraqê zeîf e û neşêt hemî qerarekê biditin ji ber hindê welat Neşên teamilê li gel mirovê wesa bikin. Rast e, ev rûke yanî gelek nehez cihê teyn xwe di nav Herêma Kurdistanê jî de yanî hêviya me ew e heker hemî bibine êk deng ku evê nehez û ewê dî dê Herêma Kurdistanê gelek gelek mibar e di van maweyê di kêm de welew hemî cîhan û dinya ev rûke Yê te wekî dibêjîn aloziyekî aborî dane û ji ber wî şerê Okranya û Rûsye de. Belê ev e jî dê bûritin çunku gelek mestir bi serê cîhanê hat û xelkê hat çi va ewî dî bêjîn wekî dibêjîn koronavî û evrûke jî şerê Okranya û Rûsye ev e dê hemî tewaw bitin. Belê min bawer e ku Herêma Kurdistanê di maweyekî kêm ku em dê bînîn dê zor zor yanî ku ez şêm tekîdê bikim ji Dubey jî pêşkeftî bibitin. Belê kak Hato, êdî rewş bi vî awayî ye. Em ê bişopînin gelo wê derencam çi bin, taybetî jî panela Serekwezîrên Kurdistanê hêdî hêdî dema wê nêzîk dibe. Birêz Kato Sadullah, çavdêrê siyasî li Washington, kak Kato spas ku vê nêziya spêdê ku hêşta zû ye, bêguman me demê te girt. Gelek spas, rojeke xweş. Serçava kak Hekar.